Dembaş ji Stenbolê em li ser rê ne bes em bêjin em li kargehekê ne ev der parkîngeke otoparka sîteyekê ye. Çima em li vê derê ne? Kekê Mehmet Ferît Avcı li vê derê dixebite, xebatkarê vê otoparkê ye. Hema ji bo ku seyere li vê rêyê ranewestin karê wî heta êvarê ew e em çima li cem in. Ew ê ku hûn di destê min de dibînin tev da Belgeyên zanîngehan in, dîplome ne evana. Kekê Ferîd heta niha heft zanîngeh xilas kirine, evana dîplome û ewraqê fermî yê zanîngehan in. Niha jî dest bi zanîngeha heştan kiriye. Ya heşta kîjan e niha? Ya heşta li Zanîngeha Anadolu Üniversitesi Eskişehir Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi çaremîn dem ez. Êva heft zanîngeh te xwendine tu karê otoparkê çima dikî? Vî karê otoparkê vîya wî ez 2001 de ez ketim seqa hastanesî wê çaxê hem ser ortaokul hem ser lîsê dibin du ewaz du dane kir yek otonomek danê ser sibê otonomek danê êvarî bû ez ketim her duya KPSS li gora sonuca me ez yerleşmiş ortaokul düzeyinde hizmetli olan yerleşmiş SGK bölge hastanesi Amedê û Diyarbekir bûm. Ji wir piştî şeş sal çûn de Görevde yükselme sınavîya wan çêbû. Ez ketim wê görevde yükselme sınavî başvurî kir li serî lê da. Wê navê got na tu wê çaxê lîse mezûnî bî çima te ortaokul düzeyinde tu yerleşma te çi bê mevzuat tayê qirî. Min jî got ne mevzuat ta mayê qirî. Min got ez lîse mezûniyeta min ortaokul mezûniyeta min ji ortê ra nake. Di vir de de ew ê de eğitimê tiştê dixwazî en hindik e. Yani kêmanî dixwazî. Ê jor dibî jêr nabî. Wan ji gona ji ber wî wî karê min son da dawî kirin. Min jî da mehkemê, mehkeme min qezenc kir. Dawî ki wan îtirazî yüksek mehkemê kir. Vê qarar xera bû ji yere mehkeme ji wî mişî ya yüksek mehkeme qararî bû. 11 sala mehkeme dewam kir. Dûvre 2014 de Kurumê cadin sınav çêkir ez ketim. Kîjan kurum bû? Çi îş bû? SGK Sosyal Güvenlik Kurumu. Tu li wir memûr bûyî? Ez li wir me hîzmetî bûm vê dawî ez bûm memûr. Sınav wek can di nava xwe çêkir görevde yükselme sınavê em jêr dibin. Vê neqlê mesela neqla dijmin got tu mezûnê lîseyê tu ortaokul düzeyde tu yerleşmî bî mevzuatayê qiriye. Ji wan jî memûrtî ji hîzmetî memûrtî kadrosî vekir ez jî min jî serî lê da. Vê neqlê di wê sınavê de jî en hindik lîse mezûnî xwastin, lîse mezûnî, ön lîsans, lîsans, yüksek lîsans em tev de tevayî xistin sınavekê. Yani bi ewa xwe berê çelişmiş bû. Ji ber wî ewî cardin çav gora em son da min got binê tamam her neqada neqla pêşîn wiha dibê se vê neqlê we 2014 de we vê sınavek vekir em şartê min kişaniye cî we ez vê neqlê wê tiştê we got tu Lîse mezûnê ma ortaokul düzeyî tu ewa te aykırıye. Ama sınava 2014 çêkir lîse mezûnê ön lîsan, lîsan, yüksek lîsan we me giş xist ew eşkî fırsat eşkî we tişne heş. Cadî jî giran min son didin. Min dilekçe da. Dilekçem cevab neda. Ez du dilekçe xwe rast min lê xist çûm Anqara. Çima dilekçem cevab çünkü tezê min çürütmüş dikir. Guna ji xwe şêst ro sed derbas bî otomatîk me red resan red edilmiş sayılmış dibî çünkü nikar wan teza çürütmüş bikirana. Tu ji kar hatî derxistin yani? Ez kar hatim derxistin ana can dava vekiriye dava me lana sa mahkemesî. Piştre jî te li vir dest bi îş kir. Piştre jî sê heb gedê min li vir üniversite dixwand. Ji ber wan ez hatim moralê bidim wan hinkî bên ba wan bênan fire bikim. Ji ber xebatê jî îhtiyacê min hebû min jî hat li vir dest pê kir. Çend zarinê te? Pênc zarûyê me hene. Sê heb çar heb üniversiteyê dixwînî yek jî lîsê dixwînî ana bûne sê perçe. Lawkê me lîsê li Amedê dimênî mala min hîn li wir e. Lawkê min li Antalya dixwînî sê heb jî em li Stenbol sê heb gedê min li Stenbol dixwînî ana li ba wan in. Ê baş e riya te vekirî be. Evana kîjan zanîngehên ka tu bigire yek yek kîjan zanîngehên eva zanîngeha Anadolu ye. Evana Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi ye. Erê. Vêne Anadolu Üniversitesi Aşık Öğretim İş Sağlığı ve Güvenliği ye. Erê. Evana Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi ye. Erê. Vanê Atatürk Üniversitesi Adalet Bölümü ye. Erê. Vanê İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümü ye. Belê. Vanê Dicle Üniversitesi Organik Tarım e. Vanê jî Anadolu Üniversitesi son yamnî çaremîn Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi ye. Vanê jî Anadolu Üniversitesi Yaşlı Bakımı ye. Wellahî serkeftin ji te re heft heşt zanîngeh ne karê her kesî ye. Înşallah tu herhalde dixwazî bibî hiqûqnas, bibî parêzer yan sawcî, dozger? Sawcî dozgertî naxwazim ama weke dibêm kayê siyasetê de dixwazim cîkî ez ew bikim ama siyaseta me jî ne demokratîk e. Mesela belediyê me hem muhalefet hem îqtidar digirin liyaqat tune. Muhalefet îqtidarê iyileştirmiş dike ça personel distênî ew jî eynî wê riya wê dewam dike. Ji bo yê mesela belediya me şaredariya me bisim baş vurmîş kir pirê pozisyonê ê min uygun jî bû. Min got binê ez ji bo maaş ez li serî lê dênênim. Îro tecrübe min hene, dixwazim van tecrübeyê xwe ji welatê xwe ku çimkî ez welatê xwe bê nizîya Amedê çimkî min di sîstemê de üzerî min da ama ya bîzat serî bi xwe biçû lê da ya bisimil heta bi eşba xişxana jî encumek jî heta kî ji min nas kir duruma min zanin ama ji te re bêjim gerçekten jî dibê ya yekî ji me zanatî were vekî Jî dibe tirsek ji tirs ji wan heye açiq em bibêjin. Yan ji ber wî kes însanî ew ne sadece her kes robot dixwaze ji xwe re. Gelek spas keke Ferîd, Ferîd Avci, Mehmet Ferîd Avci di van rojan de ku li Tirkiyê krîzeke nû rû daye, krîza dîplomeyên sexte, krîza ez bêjim ku belgeyên sexte û li zanîngehan karên ne hiqûqî eşkere dibin ku gelek kesan ku di nava wan de parlamenter hene, kesên payebilind hene, îcazeyên wan yên zanîngeha îdia ew e ku sexte ne. Di wê demê de evana tev de dîplomeyên welatiyekê ne, kekê Ferît in, heft îcaze ne, dîplome ne û ya heştemîn jî îsal xilas dike. Lê weke hûn dibînin li vê parkîngê kar dike. Heta êvarê li vê derê radiweste da seyare li devê parkînga sîteyê ranewestin, rê negirin. Tevî van belge û dîplomayan jî ew kabra bêkar e.